الحمد لله الواحد القهار المنزه عن الشبيه والشريك والأنظار، تفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بالذل والانكسار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Ê ku ji xeyrî Îslamê dînekî ji xwe re hilbijêrê jê qebûl nabe. Umer radiyallahu anhu dibêje nehnu qewmun e'ezzena Allahu bil Îslam. Em ummeteke Xwedê Teala me ezîz kirine bi Îslamê. Fe in ibtagayna izzeten min gayri dînillah ezellena Allah. Em xwe bigirin ji xeyrî dînê Îslamê bi tiştekî dî Xwedê Teala me zelîl ke. Elhamdulillah em kirin Musulman. Elhamdulillah em kirin ji ummeta Hebîbê xwe Muhammed aleyhi salatu weselam. Cezallahu anna nebiyena Muhammed kulle xeyr. Xwedê Teala Xêra pêxemberê me mezin bike bemberî timamê pêxembera ma ceza nebiyen an ummetih ya Resulallah ya Resulê Xwedê Teala nesahtel umme tev ummeteha bê şîret nehişt we keşeftel gumme tev cehalet ser rakir we cahedte fillahi heqqel cihad te diriya Xwedê Teala kar û xebatek û cîhadeke mezin kir heta ku yeqîn mirin ser te dihat ya Resulallah. Ya Resûlallah te em hiştin ser rêkê, riya şeva wê ruhnahiya weke roja wê. Fe ya Resûlallah cezakallahu anna kulle xeyr ma cezallahu nebiyyen an ummetih. Xuda Ezze ve Cel ji timamê sehabê te û dost û hevalê te razî bê. Serokê wan Ebû Bekir û Umer û Usman û Elî û pîrekê te dayikê me ya Resûlallah Xwedê Teala ji wan razî bê. Ummeta Quranê ummeta sunnetê. Xêrtirîn gotin gotina Rebbil Alemîn e. Xêrtir rê riya Pêxember aleyhi selatu weselam e. Wesiyeta Qur'ana Kerîme li nefsa xwe dikim li we, Wemen yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Ê xwe li Xwedê Teala bigirê û berê xwe bidê Qur'ana Xwedê Teala ew rezîl nabe ne li dunya ne axret. Peyvê gelê misilmana em têşin dema li ser Tilfizyona em temaşa dikin Quran tê şewitandin li welatekî welatê kafira. Ha Nemsa bê ha Finlanda bê ha Isvîçra bê ew tê naskirin bi Swêd. Em têşin bi rastî wextê Quran tê şewitandin lakin em hêviyê ji wan welata nakin. Zaten ev kerba han, ev şewata ku ji wan derketî derneket îlla wextê kêr giha qirikê. Wextê misilmantî kete erda wa de ne bi bomba, ne bi teyara û ne bi gulebarankirinê ser wan, Kete erda wa de bi kelîmeta heq. Di Quranê çewitînin em pê têşin. Lakin gelê misilmana ji vê xirabtir heye di erda misilmana dibê em nizanin. Şewitandina Quranê mistir heye. Di nav misilmana, di gundê misilmana, di bajarê misilmana, kolanê misilmana û îro xutba me jî tê naskirin derheqê vê adrêsa han, Ettetawul ala dînillahî we resûlih. Dev avêtina dînê Xweda û Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ya birayê misilman berê dilê xwe hinekî bide min berî çav û guha. Berê dilê xwe bide min berî çav û guha. Îro em di nav civatekê de ne Di her riyê de peyv ji Xwedê Teala re û Pêxember re tê gotin. Û bi va guha me hez kir, ket va guha û bi va çava me dît. Ana însanek bêje yekî ca te were, xweha te were, bavê te were, wê însan kela namûsê lê fûrê, wê bilind dereceta wê bilind dibe. Ema di nav misilmana zipek, xortek, bêje yekî haşa layê pêxember were, yekî bi namûs ranabê ser çavî vî bixe. Isvêç ra nener, were li Qiziltepe biner birê min, wer, wer vê dê biner, wer. Were xortê te di nava sûkê de Xwedê Teala Ezze we Cel dibin û tînin. Ev zindiq ewladê zindiq a. Ev kafir ku Xwedê Teala Ezze we Cel navê we xistiye kafir. Îmamê Eyyad Yuhsubî kitêba Şîfa bi te'rîf Huqûqîl Mustefa gotiye vê lefza ha, Bêguman tu xîlaf tune ye di navbeyna misilmanekî jîr û zana, însanê qala cenabê Xuda, pêxember û şer'a wî bike, kafir e xwîna wî helal e. Xîlaf di ku de ye? Hin bê tewba wî qebûl e, hin bê tewba wî qebûl nabe. Ev însanê han cesaret kir devbavê jî Xuda pêxember. Got şeytan bi şeytanbûna xwe cesaret nekir ew mêranî balê çênebû got haşa ji Xuda re gotineke werê bêjê. La wellah ew şeytanê mel'ûnî ji rehma Xwedê Teala dûr ketî. Mêranî pêr çênebû bêjê Xwedê Teala halo ye. Ev çawa cesaret kin? Çawa cesaret kin? Pêxember aleyhisselatu weselam wek hedîsa Ehmedî di mesnedê xwe de bi senedeke rast ji Ebû Bekirê Siddîq radiyallahu anhu ku pêxember gotiye İnnen nase İnnen nase îzâ ra'ewul munkere beynehum gotiye millet di navbeyna we de di nav wan de Eyb û arî çêbê, munker û fuhûş çêbê, xirabî çêbê. Ev musulmanê han aciz nebin, înkar nekin û ranebin ser xwe, ewşeke en yeummehumullahu biîqabihi, bêjê nêzîk bûye Xwedê Teala gişa bi ezabê xwe bişewtînê. Em bêjin baran çima nematê? Deyyozekî weke vî û êdî û êdî her roj çêdibe. Di devê dikana, di sûkê de, di halê de, di deradî de wek alem raketî bê. Qala xweha wî bike, ca wî bike, tê bînê mêrxasek jê re bû bû şêr û piling. Hema bavê jî Pêxemberê Ekrem eleyhisselatu wesselam, bavê jî Xuda Ezze Wecele, bavê şer'a Îslamê, em ê pê re bikenin. Û Xwedî Teala gotiye, Weqed nuzzile aleykum fil kîtabî, ser we hatiye di Quranê de, Ayetê Xwedê Teala hatine ser we ku hineka hed henekê xwe bi Xwedê û pêxember kirin, Fela teq'edû me'ehum, li digel wa nerûnin, li digel wa nerûnin, heta yexûdû fî hedîsin geyrihî. Îzâ semî'tum âyâtillâhi yukferu bihâ ve yustehze'u bihâ, Ayetê Xwedê Teala şer'a wî, qeşmeriyê xwe bi wan kirin, li gel wan nerûnin, heta yexûdû fî hedîsin geyrih, heta wê civata ha degîş nekin. Eger me degîş nekir, me bi xwe re, me bi wa re xwar û vexwar. Xwedê Teala bêje, Innekum îzen mîsluhum, bêje ferqa we û wa tune ye. Innallaha cami'ul munafiqîne wel kafirîne fî cehenneme cemî'a. Evê munafiqî dirû, misilmanê bi dirû, ev kafirê mel'ûn ku qala Xwedê û pêxember dikin, her du jî herine cehnemê heşr bi pevra. Ya eyyuhel însan, ma gerreke bi rabbikel kerîm ellezî xeleqeke fesewwake fe'edelek. Ey însanê ku Xwedê Teala tu çêkirî, bi vî tîpê han, va sîmenê han, vî dîmenê han, va çavê han, bejn û bala han, tu çawa te mêranî kir te qala Xwedê Teala kir, Ezze we Cel. Innellezîne yu'zûnellahe we resûlehu, ê ku heqaretê haşa bigihîne Xwedê û pêxember, yan devê xwe bavêjine wan, Le'anehumullahu fid-dunya wel-axire, Le'net li wan bariye li dinyayê axretê, we e'edde lehum ezaben muhîna, wê di cehenemê de rezîl bin. Ew jî rezîl bin, ê ku digel wa jî guhdar dikin jî rezîl bin. Însanê mu'min ne hal û hîz e. Însanê musilman ne çepel û heram e. Xî însanê musilman xwedan xîret e. Însanê musliman xwedan namûs e, xwedan îman e, xwedan kel e, qebûl nake ser xwe pêxemberê xwe. Ma xîret çi ye? Ma xîret çi ye? Namûs û şeref pîrek tenê ye. Namûs û şeref dîn û îslam e. Îmamê Zehabî kitêba Mu'cem-uşşuyûx got. Li ba hola ku yekî filah got haşa qala pêxember kir aleyhi selatu weselam. Mu'cem el muellefîn ji xwe re bixwîn û bigerin. Bê çawa rîwayet bûye bi sedê ulema bi sehîh hatiye gihaye ma. Wek hingivê zelal ev qiset hatiye. Got yekî filah Li ba hola ku qala pêxember kir aleyhi selatu weselam. Got kûçikê jî bi çadirê ve girêdayî bû, singê xwe rakir, salderî wî kir heta got ser û çavî birîndar kir. Bela wî kûçikê ha sayê ha jê vekirin, jê re gotin, Gote qala pêxemberê îslamê kir, evî heywanê qebûl nekir. Got na, na. Got ev heywanê ha esîl e, got min destê xwe bir û anî, tirsiya got ez êrîşî wî dikim. Got girê dan car din qala pêxember kir aleyhi selatu weselam. Got vî kûçikê ha car din rabû singê xwe rakir got avête qirikê ev zengelo rawî cî derxist. Îmamê Zehabî di vê kîtabê got 40,000 di wê saetê bûne musulman. 40,000 kûçikî xîreta wî hebû li ser pêxember qebûl nekir. Kûçikî ha çawa em law? Çawa di erde musulmana de? Îmamê Îmam Îbnu Kesîr tefsîra mezin de dibêje, Utbe kurê Ebû Leheb lanet li wî û dê û bavî barê. Got hat tû kir ser çavê Pêxember aleyhisselatu wesselam. Got tuwa wî bir ve ma asê şewitand. Got meşiya Pêxember got wa Utbe wey Xwedê Teala kûçikê ji kûçikê xwe ser te de bişiyênê. Hat Ebû Leheb got te çi kir? Got wela halo min kir û halo cewaba min da. Îbnu Kesîr got bavî gotî Ebû Leheb got layê min Muhemmedî duayê wî qebûl dibe. Got hatine Urdun li ba kenîsekê yekî di nava minara wê dê jora wê nakê. Got li wan erî got hûn ereb in got a got ji vir rabin. Got ev daristana han tijîk şêr in ez li we ê min nabim. Na li wir re danîn çadira xwe û li wir raketin. Ê di nav wa de got ev xeber neqil kirina, got derengî şevê got şêrek hat, got gurmîniya xwe avêtî erdê weke tehtek bikevê. Got hat bi yek bi yek serê wa bihind kir. Yek yek serê wa bihind kir. Heta giha ê niha nerî got Utba ye devê xwe vekir serî wê jê kir û bir. Kûçikî, şêrekî xîreta wî hebû ser cenabê Muhammed aleyhisselatu wesselam. Pêxember gotiye çi? Hedîsa Buxarî ji lefza cenabê Ebu Hureyre. Bij innel ebda leyehwî leyekûlul kelimete min sexetillah. Însanek peyvekê dibêje ji xezeba Xwedî Teala, peyvekê dibêje layê Layê haşa ya Rabbî zimanê mirov nikare bêje wallah. Layê Rabbê te halo, dînê te halo, ez xwedayê te heşe halo. Ne ecêb e evê di vê sûkê de xwe girtine xwe şaş kirine. Ema got pîreke tazî bi meşê giş rabine ser xwe. Ma bi jê ne xirabtir e lawo. Ma bi jê ne xirabtir ma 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 ev kûçikê ha nakim jê ne çêtir bin xîreta me rabê. Xîreta me re nabe. Ev însanê kelîmekê dibêje û ji xezeba Xwedê Teala ye, Pêxember gotiye 70,000 salî di vê kelîme te hat çê cehenemê. Bi vê kelîme te hat tenê 70,000 sal. Wel'iyazû billah. Cem Buxarî û Muslim Abdurrahman ibn Ewf got roja Bedrê ez sekinî min got dî du zarok hatin. Emrê wan 11 û 12 ye. Navê yekî Muaz e navê yekî Muewwez e. Navê cawa Efrayê ye ta min bavê wan miriye. Jê re gotin got apo yek dibêje got çi ye? Got ka Ebû Cehil kanî? Got te çi Ebû Cehil divê? Ebû Cehel çar caral te ye. Got min dît min bihîstî Ebû Cehel ji pêxember eleyhî selatû weselam peyv gotiye. Îro heqê pêxember el erdê nahêlim. Ma hecîb may zaroka han û êdî jî got apo bi dizî dibêjin. Got apo got ka dijminê Xwedê Teala Ebû Cehel kanî? Hin zan raj şûra herêkê demirek bi wan re ye demir demir. Îro musulman teyarê me hene, tanqê me hene. Em nikarin tiştekî bikin. Ebed! Dijminê xwe û qewmê xwe ne. Başqe min nikarin. Got veha Ebû Cehle tê çi bikê? Got min bihîstiye ji pêxember aleyhisselatu weselam pey ve gotiye. Bijê wellahî sewaşê wê cengê dest pê kir got weke du teyra saldirî Ebû Cehel kirin û Hezretî Bîlal bi wara Ebû Cehel dane erdê kuştine. Vî bêm kuştiye û vî bêm kuştiye. Pêxember got we gişa kuştiye. Binir zaroka ser pêxemberê xwe qebûl nekirin aleyhisselatu weselam. Ebû Hesen Nedewî, Ebû Hesen Nedewî. Ez berî gotina Ebû Hesen el-Nedewî bêjim, ez ê vegerên me berê û dime kitêba El-Mewsû'a el-Fiqhîye el-Kuweytîye. Îcma'a ulema heye. Însanê peyvekê ji Xwedê Teala re pêxember dînê Xweda ji pêxembera re bêjê, bi eqlê xwe bê, ne serxweş bê, ne dîn bê, ev însanê hat tê kuştin. Helal û dem, kafir e murted e di îslamê de. Îcma'a ulema ye. Îcma'a ulema ye. Ebû Hesen el-Nedewî kitêba xwe navê kitêba wî Şopa Medîna Munewwer, Et-Terîq îlel Medîne, got dema ku Sofyat kete welatê Rûsya û hata Efxanistan û dewletê din ê Pakistanê wa de, got li Pakistanê şairek hebû navî Exterê Şeryanî bû, Şêranî bû, Exter Şêranî, ew Şeryanî. Got Sofyat wextê hatin fikrê dînsiziyê û dî û fikrê kufrê anîn. Got hatin cem şairekî wan xortê wan evê hebikî çavvel û xwendevan hatin cem şairekî Pakistanê Axter di kodê de di qumarxanê û cihê îçkê de. Got hatin qala şaira kirin ev jî serxweş e germ bûye. Bêjê Mutenebbî bêjê ne tiştek e. Bêjê Feyd Ehmed Feyd şairê Hindist ê Pakistanê mezin got ne tiştek e. Got Suqrat, Einstein, Eflatun got ne tiştek li ber min. Rabû çi kirin got ma tu di heqê Îsa çi dibêjî? Got ya ew qala pêxemberan nekin. Qala pêxember tişt nedîn yanî Quds û saliyeta wa heye. Pîroz û mibarek nêzîkî wan nebin. Îçkê vedixwê. Evan kafira dixwastin Bi zimanekî xebîth vî kîne ha derxin, vî şêrê ha ji hundir û derxin. Got heqê Muhemmed çi dibêjê? Raşt e şûşa îçkê destê xwe da, heta Xwedê himmet dayê da li ser çavî da hişt got çavî biteqê. Got hey kafir, hey zindiq, tu çawa bi zimanê xwe ê lewitî ji însanekî lewitî weke min re tu bi qala cenabê Muhemmed Mustefa dikî eleyhisselatu wesselam. Got welleh ana tu nebêjî ya Resûlullah tu min efû ke ez ê çavê dijî biteqînim. Heta got poşman bûye hatiye koşekê îçke avêtiye gotiye ya Resûlullah tu min efû bike. Ya Resûlullah bi suncî însanê weke min ev gotina ji te re hate gotin. Em sebeb in ku halê Quranê dişewitînin. Em sebeb in ku halê Quran tê şewitandin. Çunku di nav me misilmana de em qîmet nadine dînê xwe. Yekî kafir, yekî bî dîn, yekî eqîda wî xirab ba. Em pê re dixwin, em pê re vedixwin, em çine mala wî, ew tê mala ma, tê ser mewlûdê, em çin digel wî dirûnin. Ew nakê di civata dikenê bijê pêxemberê we werê, Ka'ba we werê, dînê we werê. Însanê ji îro pê de ya Rebbî min got, bi wa re rûnê ew jî weke wa ye. Ew jî wek wa ye ferqa wî wa tune ye. Bi wa re nerûnin û xeteke sor di navbeyna xwe wa de dînin. Xwedê Teala Ezze ve Cel me ezîz kê bi Îslamê. Xwedê Teala me serbilind bike û serfiraz bike bi Îslamê. Xwedê Teala Ezze ve Cel bike Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam qedr û qîmetî wî bilind bê heta roja qiyametê. Xwedî Teala beyreqa Îslamê bilind ke înşeallah kî bixwazê kî bixwazê kî nexwazê kî nexwazê ev dînê han wê bimîne heta roja ku erd û ezman lev kevê. Em dua dikin ji Xwedê Teala vê îmana ha ji me re asê bike Xwedê Teala belayê nexê nav îmana me de amîn. Wa aqulu ma tesme'un estagfirullaha li.